Navê çi tiştî? Ji bo peydakirina nanê jiyanê, şofêrên turimbêlên barhelgir yên Bakurê Kurdistanê bi heftiyane li ser cade û di nava gorepanan de dimînin û di meha Remezanê de neçar dibin rojane berheviyan bikin ji bo durustkirina fitareya xwe. Em vê dê belî nabe carna heftîkê dimênin, carna çar roja, carna du roja ser sirayê ye. Xwedê meha Remezanê gava em gumrika wa de bin em sandqa me heye, em ba sandqa xwe çêdikin. Gava em benzînxanê bin zaten benzînxanê xwedanê benzînxanê fitarê çêdikê em li wir dixwin. Hecî keyfa werê li wir xwe, hecî keyfa werê ser sandqa xwe xwe. Xwedê tiştê me tiştê ziwa hene mesela em birinc û savar û hemû tiştê hene em çêdikin. Bas mesela weka goşt wa em ji marketê va de ji xwe re dikirin çêdikin. Çi lazim bê em dikirin. Xwelo dîv tankêrê axtî em têyî teqrîben du roj heta sê roj e em dimînî. Fitarê jî em ser metbaxa xwe dikîn. Ev panzîxane hindek fitarê didin hindek nadin. Ev panzîxane nû ke em lê jî diyar e bi werke nadit fitarê. Fitarê vê dê nadit. Bes xêr panzîxane fitarê didin mamo. Hindek panzîxane wê heye hindek egî negît panzîxane jî so ode bit. Matbaxa xwe em vedikî. Tiştê xwe em ê elhemdulillah em ji malê tînî li gel xwe yê kêmasî jî ev va soha de temam dikîn. Ser matbaxê jiyana xwe derbas dikîn. Birîna çendîn kîlometran û bezandina sinûran peydakirina nanê jiyanê ye ji bo wan. Lewran li dûrî xêzan û zaroyên xwe bi xwarinên kêm rojiya xwe dişkênin. Em tiştêk heya em karibin em xwe di sindoqê de nanê xwe çêdikin. Em carna tên heftiyekê dimînin, em carna jî 10 roj dimînin. Yani fitara me erebê de ye, wekî dem nikane here deverekî. Tabî wadê merov fitarê vedike zarokê mirov ne dora mirov bin nexweş e yani tu çi bixwe jî boş e yani mîna tu naxwe yani. Mirov roja Remezanê li mala xwe bê nav zarokê xwe bê tiştekî gelekî baş e. Çorba nîske Çi kifte, zalata, dew, mast, xurme hindikim. Du roja min li vir im. Ez xelqê min Türkî. Sayık im. Derwazeya nîvdewletiya Îbrahîm Xelîl bûye serçaweyê jiyanê ji bo bi hezarehan kesan. Ev ca çi bi asanî û çi jî bi zehmet. Ji wan rojane bi sedan torumbêlên barhelgir ji bo veguhastina kelûpelan û bê derbaskirina jiyana xwe ya rojane tê de hatinûçûnê dikin û ev dîmene jî hind ji wan dîmenan in ku li dîrî kes û karên xwe jiyana xwe diborînin. Sinûrê welatan derbas dikin, ji bo debara jiyanê qesta Herêma Kurdistanê dikin. Lê li dîrî mal û kesûkarên xwe û zarokên xwe, xwarina xwe ya meha Remezanê di nava turumbêlan de û li ser cade û kolanan de dirist dikin. Qedera wan bûye ew ta ku debara jiyana xwe bikin bi vî awayî rojên xwe derbas bikin. Zêrevan Gulî, Badînan, xala sinoriya Îbrahîm Xelîl.